Derbarê Bakurê Kurdistanê jî Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan li bajarê Kolna Almanya di festîvala Bibin Yek de axifî û bal kişande ser hewlên ji bo çareseriya pirsa Kurd li Tirkiyê. Bakirhan diyar kir ku riya aşîtiya civakî ne tenê bi Kurdan belku bi lihevhatina bi tevayiya opozisyonê re jî pêkan e. Bakirhan da zanîn ku divê riya danistandinê ji bo çareseriyeke demokratîk ya bê çek û şer vekirî bimîne ji ber ku Ev di berjewendiya hemû welatiyan de ye. Wî her wiha zextên li ser opozisyonê, bi taybetî li ser Partiya Komariya Gel CHP rexne kir û got ku ew li dijî van zextan in. Türkiye'de çok günlük ve hızlı gelişmeler yaşanıyor. Biliyorsunuz bir müzakere süreci var. Bunu ilerletmeye çalışıyoruz. Li Tirkiyê geşedanên rojane û bi lez çêdibin. Hûn dizanin pêvajoyeke danûstandinan heye. Em dixwazin pêş ve bibin. Dem bi dem radiweste û dem bi dem hêdî diçe. Lê em hewl didin pêş ve bibin. Pêvajoyeke ku di berjewendiya Tirkiyê û me hemûyan û 86 milyon kesan de ye. Pêvajoyeke ku şer û çek tune û zemîna demokratîk derdikeve pêş. Ji ber wê divê em hemû piştgiriyê bikin. Lê ji aliyekî ev heye û ji aliyê din jî weke we pirsî zextên li ser opozisyona sereke hene. Ev rewş li dijî danûstandinan e. Me di vê mijarê de gelek caran nêrînên xwe anîn ziman. Rêya aştiya civakî tenê ne aştiya li gel Kurdan e. Divê mirov bi opozisyonê re jî aştiyê bike. Divê pêvajo bi dadmendî were meşandin. Me gelek caran zextên li ser opozisyonê şermezar kir û rexne kir û ragihand ku em li dijî zextên li Partiya Gel a Komarî yên di saleke dawî de bi wan re di nav hevkariyê de ne.